îro serlêdana şandeya meya İmraliyê ji bo Wezareta Karê dade çêbû karûbarê serlêdanê xilas bûn. Em li hêviyê ku şandeya meya İmraliyê hê ku ev hefte tamam nebiye nava çend roja da em dixwazin çi qas duharin ev qas baş e ji ber ku hin nirxandin wê li wê derê bêkirin rê û rêbazên daxuyaniya ku em li bendê ne yê ku wê ji Rêzdar Öcalan were derheqa wê de ji bo ku em bikarbin agahî û zanyariyên zelal bistînin divê ev şandeya meya grava İmraliyê bigihê wê derê û serdanê bike lewra jî em dibêjin carek diyen bangawazî dikin divê rêyên İmraliyê îcabên vekirin û ev hevdîtin jî pêk werê. Tişta ku tê merak kirin dîsa ew e ku gelo wê şande berfirehtir bibe an nebe gavkadî ev pirs jî hat. Hatta niha agahiyên ku gihaneme derheqa şandeyê de tiştekî nû maranîne ku em were parve bikin. Serlêdana Ahmet Türk hat pirskirin. Derheqa wê de jî em bêjin belê rast e serlêdanek Ahmet Türk jî kiriye lê hê ti veger negahaye destême lebra em nikarin bêjin niha şandeyê de Ahmet Türk jî ciyê xwe digirê an nagirê em ê ji rojên pêşiya me de bibînin gelo wê serdana me bi erênî bê qebûl kirin an wê çawa bê bersiv dayîn.